Piştî neşteciyên Kobanê bûn penaber û wêranbûna rewşa sazkarî li welatê wan bi tevahî, li aliyê din bihabûna pêdiviyên xwarinê li Tirkiya hem welatî li derfetên kar geriyan. Çêkirina xerazan karekî sereke ye li cem welatiyên Kobanê. Ji ber va sedeman bi dehan ji wan dikan vekirin ji bo çêkirina xerazan li bajarê Pirsûsê. Me dikan vê dergê vekir, em bû çar pênc mehne em riviyan hatine vê dergê. Me îşî vê dergê çetin e û ne kar ne îş li vê dergê em mecbûr bûn me rabû li vê dergê mehel vekir. Me got em vê dergê bes kar mesrefî zarê xwe derxin karî xwe yanî meîşî zarê xwe derxin. Va firoşgehan derfetên kar peyda kirin û gelek ciwan bi kar kirin. Piştî ku rê li pêş wan hate girtin ji bo bicîkirina xwarina malbata xwe. Em hatin li vê derê feres emir ji me re vebûn. Em Sûriyê hatin li vê derê bêkar man, bê şixul man. Em li vê derê rezîl bûn. Konan da dewan em rezîl bûn. Îde va dikanê Sûreliyan li me re verê derê vekirine anî pir ji me re xweş kirin. Feres emir li me re vekirin. Ne va dikanê Sûreliya bana em ê bêçare bana. Vir rezîl bûn em vê derê. Tunebûna kaxetên îqamê pirsgirêkeke mezin e, ji ber wê jî zagonên Tirkî astengiyan li pêş va karkiran çêdike. Wala li Sûriyê me xereze çêdikirin, me dişandine Iraqê, Cezayir, Mexribê, ewraqê me hebûn me kamû bişandana. Li vê derê em hatine em çêdikin me neynin em çêkin ewraq tine tiştek tine em nikan bişîne derva. Derva re nikan bişixulin, şixulî me li vir sekinî em pir nikan bîna Sûriyê me li Kobanê çêdikir kê derê dixwaz me dişandê kê. Tê zanîn ku çêkirina xerazan Kobanê pê navdar e li Sûriya û li hin welatên Erebî û tê texmînkirin ku çêkirina xerazan berhemên xwe yî salane bêhtirî 100 melyon dolar e lê piştî bûyerên Kobanê ev jêdera aborî rawestiya. Bêhtirî 3000 karkir û welatî di çêkirina xeraza de li Kobanê dixebitîn û ew jêdereke aborî girîng bû ji wan re. Lê piştî bûyera Kobanê ew jêdera aborî hate girtin. Welatî neçar man ku firoşgehên bi vî rengî ava bikin. Lê heger bûyera Kobanê di demekî nêzik de çareser nebe wê bi dehan firoşgeh bi vî rengî werin vekirin. Welat Bekir, Orient News ji bajarê Pirsûsê.